قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى اقرأ بها. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê bisilmana dînê İslamê rehm û bereketeke gelek gelek mezin e. Her kesekî bisilman, her kesekî bawerî bi dînê İslamê înay û bi dirsê cêbecê ketin, ev kese digobît ka xweşiya da. Ev kese bextewertirîn kes e di dinyayê de. Ev kese ji wan kesa ye ew ê di jiyana wan gelek gelek xweş bi rê ve diçîtin. Ew ê bi dirustê dînê İslamê cêbecê ket li ser xwe, nefsa xwe, mala xwe. Gelê bisilmana dema Pêxember aleyhî selatû weselam hatiye firêkirin û dewê biket bo rêka heq û Xwedê Teala bi tenê biperêsin û ev dinya çi Xwedayê dî nekin, di nav kafirên Qureyşiya de gelek gelek nexweşî gihandine Pêxemberê aleyhî selatû weselam. Heta wê radey dahên ew kesek bawerî Pêxemberê Înayê aleyhî selatû weselam da çi kin? Dahên hindek hêceta, dahên hindek şubiha, hindek tişta bo van bêjin bes da li ser rêkê laden. Ew ji destê wan derkevt bo dijatiya Pêxemberî bikin aleyhî selatû weselam û bihên şerî şerê wî bikin kaçanê berê wextê dema şerê Pêxemberî aleyhî selatû weselam dikir ku nehêlin kes bi sorman bibîtin. Ew ji destê wan derkevt bo dahên çi kin? Dahên hindek tişta bêjin da xelkî ji dînî sist bikin. Wekî ev ro em gelek kesa dibînîn ser qenatê te ragihandinê dihên bi hemî hêz û şiyana xwe ve hemî wê wî tiştê ew ê li def wan hey dihên xelkî ji dînî sist bikin. Dînî ji ber dilê xelkê reş kin. Bi hindek bihaneya, bi hindek hêcetê pîç, bi hindek şubhê teriftî dihên da îmanê dilê xelkî da sist bikin. Da baweriya wan bişkênin Xwedê Teala, da baweriya wan dînê Îslamê ev dînê çendê pîroz û cîhan fewc fewc ya tite nav dînê Îslamê de, da bihên evî dînê li ber dilê xelkî reş kin. Belê pa hizira wan gelek geleka xav e, ew zehmeteka belaş e dibin û xwe ji qesta diwestînin, çunkî ew çi cara neşin wê çendê bikin. Çunkî Rebbil Alemînî got ez dê vê dînî parêzim û dê ser êxim. Vêca gelê bisilmanan ji wan axiftinêt kafirên Qureyşiya, muşrika, hatine dest Pêxemberê eleyhî selatû weselam yan jî dewr û bera bêjine xelkî da çi bêjin? Da bêjin eger Xwedê Teala viyaba kesekê firê ketin û xelkî rêka rast nîşa xelkî bidetin û xelkî bi hîdayet bînîtin, Xwedê Teala mirovey nefret dikir. Wisa bi zehmet û wisa bi rêket wisa gotê Xwedê Teala da milyaketekê firêketin û da vê xelkê rastê rêketin. A wisa da wel xelkî ken xelkî ji baweriyê sist dikin. Gotê çunke ev wehyeka mezin e, tiştekî mezin e, îlle milyaketey bê ne mirovey. Îvan tezira kafirên Qureyşê de ew bû yanî bêjin ev neyê dirust e naçê bî da xelkê jê sist bikin. Belê pa Rabbil Alemîn Ezze ve Cel ayet li ser wan êna xwarê. Rabbil Alemîn got wema erselna min qablike illa ricalan nuhi ileyhim fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Rabbil Alemîn got me kesê nefirê kiriye Berî Pêxemberê aleyhî selam, berî te ey Muhammed aleyhî selam îlla me me mirovê te firê kirî. Me zilamê te firê kirî. Ku çi bikin? Bihên xelkê rasterê bikin. Bihên dînî nîşa xelkê biden. Me çi melayîket nefirê kirîne. Ku bihên. Çawa ne dizan ka çi melayîket nefirê kirîne? Çunkî berî Pêxemberê aleyhî selam çendiha pêxemberê te hatîn. Rebbil Alemin redda wan kir ku çi melayîket nehatîne dînî bo bo xelkî bibêjin. Pêxemberekî hatî mirove ji hewe. Eger hîn bawer nekin da şubha wan bişkêtin, Fes'elû ehle zikrî în kuntum la ta'lemûn. Herin pisyara wan kesa bikin. Ehle zikr behsê Yehûdî û Nesraniya ew ê dîf Tewratê û Încîlê û Zebûr dîf van kîtabat çûn ev ê Rebbil Alemin Ezze we Cel înayîne xwarê. Gote herin pisyara wan bikin. Zanayê tu wan bikin. Ew ê di bawerî hey û li ser tewhîdê wî wextî de û di herin pisyara wan bikin ka dema wehy hatiye xwarê bo melaîke melaîketê Rebbil Alemîn firê dikir ku nîşa xelkî biden yan jî Rebbil Alemîn her mirovek ji nefsa wan her ji wan cinsê wan Rebbil Alemîn bo firê dikir. Vêca Rebbil Alemîn ev hizra wan ya xaf şikand û bo xelkî diyar kir. Gelê bisilmana Ev pêxemberê hatî. Rêka rast nîşa xelkê bidetin. Ne wekî hêzira wan ku bihên vê vê çendê nav xelkê de barave bikin û xelkê ji îmanê sist bikin. Bira em çi ders ji vê çendê werbigirîn? Dersa ji hemiya me sir ev çende ye, dînê îslamê dîneke pîroz e. Dînê îslamê dîneke menheceke bo jiyanê hemiyê yanî jiyana mirov e baştirîn şêwaz bi rê ve biçîtin. Mirov çi cara ji dînê xwe sist nebîtin. Û herwesa dersa meztir eve ye çend kes bihên dijî dînê îslamê baxivin vê di baweriya me pitir lê bihêtin. Em pitir qayîm bîn li ser dînê xwe. Em pitir micid bîn li ser dînê xwe. Herwesa ji wan kesane bîn ku ji dînê xwe sist bibîn. Wekî wan kesa ez şubheka kêm bû bihêtin ev hindekê di ber bûyîne di sahê de yê tên Şubha bi xelkê çêdikin, ji baweriyê wan sist dikin. Dê bê hindekê kêm bawerî, dê bên em Quranê ne dîv da ji Quraniyê dê bine mulhid û bawerî bi Xwedê Teala nahêtin û piştî hindî ji dînê Îslamê derkevin. Ev kesên hosa em dua ji Rebbil Alemîn kên hîdayeta wan bidetin. Rasta rê bibin. Herwesa em dua ji Rebbil Alemîn kên îmanê dilê me de qayîm biketin. Ne ji wan kesa bîn ekser dînê xwe bihêlîn. Herwesa Rebbil Alemîn çi got? Ve enzelna bil beyinati ve zubur. Temamkirina ayetê feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun bil beyinati ve zubur. Rebbil Alemîn çi kiriye? Eve bi nivîsan û aşkirayî Rebbil Alemîn ev Qur'ana û me îne axarê. Çi şik û guman tê de nînin. Bi rêka mirovekê ew jî pêxemberê me ye aleyhî selatû weselam ya îne axarê û bo xelkî nîşa xelkî day. Wekî hizira wan dema hatin ev şubhena xelkê de bala vekirî ku bêjin lazim melaîketey bihêtin vê wehiyê firêketin ne ji mirova bîtin. Herwesa Rebbil Alemîn got û enzelna îleyke zîkra lîtubeyyine lînnas. Rebbil Alemîn ev Qur'anê bo çi îne axarê? Bi hûndê îne axarê hema wek rism û şêwaz bîtin da xelî bêjin hema me Qur'aneka hey ne. Wa enzelna îleyke zîkra, Quranê îna xwe lîtubeyyîne lînnas da bo xelkî diyar biketin, da bo xelkî ron û aşkira biket ka menhecê jiyanê çi ye, da bo xelkî ron û aşkira biket dîv çi biçin, jiyana wan çawa bi rê ve biçîtin. Bawerî bi Rebbil Alemîn Ezze we Cel bînin, îbadetê çi sanema neken, îbadetê çi xwedayê dî neken, îbadetê êk xweda biken. Ku ev Qur'ana menhec e bo jiyanê, ma nuzile îleyhim leallehum yetefekkerûn. Rebbil Alemîn ev ew me nexwar de em çi bikeyn? De em hizra xwe tê de bikeyn. Çend hikmet e, çend danayeka mezin e di vê Qur'anê de gelê bisilmana. Ev Qur'ana Rebbil Alemîn Ezze we Cel me nexwarê bo gelek kesa ew ê tê digehin û ew ê tê difikirin û hizra xwe lew tê de dikin wekî avê ka çanê to avê nevexwî û dê hendiqî ew ji rojane vê di Quranê bixwînin, ew ji rojane vê di Quranê bigehînin, ew ji rojane vê di emrê ev ê di Quranê de hate cêbecê bikin. Çimkî bêyî Quran najîn. Vêca gelê bisilmana ev Qurana Rebbil Alemîn Ezze we Cel û Pêxemberê me eleyhî selat we selam îna xwarê menheceke bo jiyanê ku em diristayê dîv biçin. Gelê bisilmana Uthmanê kurê Mez'ûnî Uthmanê kurê Mez'ûnî dema dihête nav Îslamê de Sakine gelê bisilmana eger Quran dilê êkê de çi xwarê. Eger ew Menhecê Rebbil Alemîn bo Pêxemberî eleyhî selat we selam firê kirî, dilê kesekê de çi xwarê kes neşêt rêgiriyê lê bigirîtin. Uthmanê kurê Mez'ûnî hate dev Pêxemberî eleyhî selat we selam û viya îmanê bînîtin. Hate dev û dergeh quta û destê wî ji Pêxemberî eleyhî selat we selam wergirt û çû jûr ve û rênişte xwarê. Pêxember eleyhî selat we selam Evî kesî Pêxember eleyhî selat we selam dît, serê xwe bilind kir re ber esmana û piştî wî serê xwe çeman gotê çend car ev kiryar kir. Bo vî kesî Uthmanê kurê Mez'ûnê tiştekî xerîb bû. Piştî wî Pêxember eleyhî selat selam hay ji xwe bû. Û di wî halê de wehî bo Pêxember eleyhî selat selam hate xwarê. Rebbil Alemîn ev ayet îne xwarê, Înnallahe ye'muru bil-'edli والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. رب العالمين عز وجل اف آيات اين خوري يعني إن الله يأمر بالعدل رب العالمين عز وجل أمر ما بكتن أم عدالت بين وعدالت دف مها بيتن. Yanî em edalet bîn beramber Xwedê. Em zulmê nekeyn. Rebbil Alemîn dibêje me Xwedayekê bi tenê biperêsin. Em zulmê nekeyn çîn Xwedayekê dijî biperêsîn. Em zulmê nekeyn çîn dua ji xeyrê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel bikeyn. Em zulmê nekeyn emrê Rebbil Alemîn bin pê bikeyn. Ev ê Rebbil Alemîn dema sereray wa çand nîmetê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel gel me kirî, em bi edalet bîn û zulm û zordariyê nekeyn di her şêwazekê de hebî her şêwazekê hebîtin. Herwesa wel îhsan û em hindek kesê baş bîn û başî def me hebîtin. Ku terîfa îhsanê de eve ye en te'budallahe keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yarak. Eve ye em ebdîniya Rebbil Alemîn wesa bikeyn hizir bikeyn Rebbil Alemîn Ezze ve Cel yê me dibînîtin. Eger tu Rebbil Alemîn Ezze ve Cel nebînî ew te dibînîtin. Aha wesa ebdîniya Rebbil Alemîn Ezze ve Cel bikeyn. Ne eger ez homa bi tenê gunehê bikem, ne eger min xelî dît şinî xwe ji gunehê vekişim û xwe şerîf bikem û baş bikem. Kesekê baş bin Rebbil Alemîn vê emrî bi me diketin. Hinde kesê baş bîn, ebdîna Rebbil Alemîn bi diristayî bikîn. Ew ebdînê em kî nekîne rêmetî. Herwesa ve îta'i zîl qurba, destê feqîrî bigirîn. Ew malê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel daye me bi dîne feqîrê sedeqê pê bikîn, çakiyê pê bikîn. Û herwesa Rebbil Alemîn çi got? Ve yenha anil fehşai wel munker Rebbil Alemîn emrê me diketin ku em çi Rebbil Alemîn nehya me diketin çi? Kar û kiryarê xirab. Fahîşê. Bê exlaqiya Rebbil Alemîn nehya me ji vê çendê diketin her wasa wel munker bê emeriya Rebbil Alemîn Ezze ve Cel wel bexî zulm û zordariyê. Yeîzukum leellekum tezekkerûn Rebbil Alemîn vê çendê hemiyê nesîhet li me diketin de em hizra xwe tê de bikin ku ev kiryarê tenê ev ê Rebbil Alemîn emrê me dike tişteke faydê me jiyana me de û her wasa ew tiştê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel nehya me lê diket û xwe jê dîr bêxe bo me yê xirab e û ne yê baş e Eger em kefne di vê gunehê de dê bîte bê emir ya Rebbil Alemîn Ezze ve Cel û dê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel ker pişt me vebin. Gelê bisilmanan sehkêne ev ayete çend da mezin e. Çend da mezin e. Uthmanê kurê Mez'ûnî got demê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev ayete xwandî bû me gotê viyana wê ekser çû dilê min de. Min zanî eve emrê min tiştekî gelek gelekê mezin kir. Evê ayetê jiyan hemî vegirt. Evê ayetê jiyan hemî vegirt êkser çû dilê min de. Û evê kesê hat bû îmanê bînît û îman jî îna û pitir dilê wî qayîm bû li ser dînê îslamê. Gelê bisilmana Ekthemu Seyfî mezinekê miletê xwe bû. Mezinekê miletê xwe bû. Du zalam hinartine dev pêxemberê aleyhî selatu weselam da dînî fêr bibin û piştî bû miletê xwe bêjin. Ev zalama dema hatîn Reb Pêxember aleyhî selam ev ayete bixwand, Innallahe ye'muru bil adli vel ihsani ve îta'i zil qurba ve yenha anil fehşai vel munker vel begî ye'izukum leallekum tezekkerûn. Pêxember aleyhî selam dema ev ayete bi wan kesa xwandî, ev ayete dilê wan de çû xwarê. Wan hizir kir eve jiyan hemî ye bi wan. Û evan kesa çi kir? Çûn ev çende bo miletê xwe got. Ku hemî karekê baş. Herwasa her nehyeka Rebbil Alemîn Ezze ve Cel ji me kirî ku em xwe jê dêr bêxîn ya di vê ayetê de. Ku nehya me ji çi diketin? Fahîşê, kar û kiryarê xirab, zulm û zordariyê nekeyn. Rebbil Alemîn vê çende nesîhetê li me dike gelê bisilmana em hinde kesê dixwe sabîn. Gelê bisilmana divêt ev ayet li Rebbil Alemîn ji dilê me de biçine xwarê. Û em emrî pê bikeyn. Em duaş Rebbil Alemîn Ezze ve Cel keyn. Hindek kesêt wesa bîn ku ayetêt Rebbil Alemîn Ezze ve Cel dilêt me de biçine xwe. Û rast em duaş Rebbil Alemîn keyn hîdayeta me bidet bo rêka rast. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Ve salîllahumma ve sellem ve barik ala Muhammedin ve ala alîhî ve sahbihî ecmeîn. قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها.